Bizanibin. Ji sibê ve roja pêncşemê ve kesê ku îqameya xwe nû neke wê neçar bibe xerameyê bide, peran bide yanî. Wezareta Navxwe ya Kurdistanê jî biryar dabû her kesê ku îqameya xwe nû neke wê were xerame kirin. Cîbicîkirina biryarê ji destpêka meha danzdan ya sala derbasbûyî ve ji bo pêncê vê mehê hatibû paşxistin. Ev biryar ji bo îqameyên penaberan e, ji ber ku îqameyên biyaniyan yan jî yê nîzamî ji bo her rojekê serxistina îqameyê 20,000 dînarên Iraqî tê xeramekirin kesê ku îqameyên wan bi ser kevin. Ji bo wê yekê biçin cihên îqameyê û qerbelixî heye îro. Ha îro li pêşiya yo ên xelk binêrin ez vîdeo vîdeo bînin em bibînin xelk bi qerbelixî diçe ser cihê îqameyê ji bo ku îqama xwe dirêj bikin. Ka vîdeo binêrin, vîdeo bibînin. Baş mijî heye. Ava me li pêş wên va me li pêş wên ne ava gî dore maşallah. Dora min jî taban 96 e û alem jî paş mijî heye. Ava me li pêş wên va me li pêş wên ne ava gî dore maşallah. Dora min jî taban 96 e.